Îro 9 sal di ser damezrandina Encumena Nîştimanî Kurd li Sûrî re derbas dibe. Encumena Nîştimanî Kurd li Sûriyê di 26 Oktobera 2011 di bin çavdêra Serok Mesûd Barzanî de li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hate damezrandin. Bi mebesta yekbûna partiyên Kurdî li Kurdistana Sûriyê ji destpêka avakirina xwe de ji 11 partiyên Kurdî pêk dihat û di sala 2012 de çar partiyên nû tevlî bûn ku bû 15 partiyên Kurdî. ENKS ji destpêka xwe de tevlî refên opozisyona Sûrî bû û daxwaza mafê gelê Kurd û Sûriyê li ser asta navdewletî dikir. Niha 16 partiyên Kurdî di nava Encumena Nîştimanî Kurd li Sûriyê hene. Ew jî Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya, Partiya Yeketiya Kurdistanî Sûriya, Tevgera Îslahil Kurd Sûriya, Partiya Wekheviya Kurdî li Sûriyê, Partiya Demokratî Nîştimanî Kurd li Sûriyê, Partiya Demokratî Kurd li Sûriyê El Partî, Partiya Yeketiya Demokratî Kurd li Sûriyê, Partiya Yeketiya Demokratî Kurdistanî, Partiya Çepa Demokratî Kurd li Sûriyê, Partiya Çepa Kurdistanî Sûriya, Şepêla Azadiya Kurdistanî, Şepêla Pêşveroya Kurd li Sûriyê, Encumena Êzidiyan li Sûriyê, Partiya Pêşenga Kurdistanî li Sûriya, Şepêla Pêşveroya Kurdistanî. Ji destpêka avakirina Encumena Nîştimanî Kurd li Sûriyê, di tevaya asta navdewletî de weke opozisyon ji rejîma Sûrî re bû û daxwaza mafê gelê Sûrî û Kurd di çarçoveya Sûrî de dikir û ta niha li ser rêbaza xwe berdewam e ta ku mafê gelê Kurd û doza Kurdî bi dest bixe.